Zêdeyî du hefteyan e li ber kavilê vê avahiya Sîteya Ebrar a li Mereşê di nobetê de ye. Ew kavilê ku di erdheja şeşî vê mehê de bi ser kur bû ku di neviyên dayika Ummu Gulsum de hilweşiyaye. Termê neviyê wê yê mezin roja dazdemîna erdhejê hatiye derxistin. Lê kur bû ku neviya wê hê jî di bin kavilan de ne. Oğlan torunum çıkarttılar. Kızına Neviyê min ê kur hat derxistin. Neviya min a keç bû ku kurê min mane. Kel û pel û wêneyên wan ji bin kavilan derketin lê bi xwe nînin. Ez hêvî dikim ku ne tenê zarokên min, zarokên her kesî zû bên derxistin. Xaniyê wê bi xwe jî wêran bûye û niha di çadiran de dimîne. Tevî sir û sermayê di temenê xwe yê 80 salî de sibeya xwe li ber vî kavilî dike êvar. Hêvî ji saxbûna kesûkarên xwe nemane. Lê dibêje qet nebe bila kêlek wan li ser rûyê cîhanê hebe. 15 günden beri buradayım. Ev zêdeyî 15 roj in ez li vê derê me. Heta ez termên xwe wernegirim ji vê derê naçim. Cesetimi buradan almadan gitmem. Bunların ceseti benim elime geçse şöyle bir yeri belli olur. Eger termê wan bigihîşte destê min qet nebe dê cihê wan diyar bûya. Ez sibê têm heta ku makîneyên kar radiwestin dimînim, hinek caran beriya ku ew dest bi kar bikin ez têm. Sîteya Ebrar yek ji wan cihên niştecihbûnê yên li Mereşê bû ku di erdhejê de herî zêde kes di bin kavilên wê de man. Bi awayekî ji 12 avahiyên vê sîteyê heşt ji wan bi temamî hilweşiyan û heta niha bo zêdeyî 250 kesan bûne goristan. Hejmarek kes jî hîn di bin kavilên wê de ne û kes û karên wan weke vê dayika bi temen li benda derxistina wan in. Ferdî Sak, Rûdaw.